Ji bo raya giştî, di demên dawî de herêma me li hemberî êrişên dewleta Tirk û komên çeteyê pêva girêdayî hatin. Hêzên me yên Qesedê serkeftinên dîrokî û destan nivîsandin li hemberî dewleta Tirk û çeteyên wê. Em weke malbatên şehîdan ya Kantona Firatê, em tekez dikin ku em li piştî hêzên xwe yê Qesedê ne û em kêleka wan in. Ji bo parastina destkeftinên bi xwîna hezarê şehîdan hatiye bidestxistin. Hêza bi hemû pêkhateyên xwe parastiye û hîna diparêze li hemberî dagirkeriyê û çeteyan. Îro em bi piştgiriya xwe tekez dikin ji bo Hêza Sûriya Demokratîk û hemû hêzên xwe em ev êrişên li ser herêma me şermezar dikin û em nahêlin ku kes destkeftiyên şehîdên me vala derxîne. Bi em banga me ji hêzên niştîmanî û demokratîk dikin ku bibin yek li hemberî van êrişên dagirkeriyê û li kêleka Qesedê bisekinin. Hêza Qesedê tenê ew e hêza ku wê gelan biparêze ji teror û dagirkeriyê. Di destpêka aloziya Sûriyeyê de dewleta Tirk û dagirkeriyê piştgiriya terorê pêk dianî. Nêvî min Nêrûz Mehmûd Ehmed e. Ez xwişka şehîdan im. Zaten me niha daxuaniyek jî da, me seferberî elan kin ser nêvî sazî malbatê şehîda. Em sîlehê xwe deynanin û em ê pê paristina xwe bikin bi tax tax, bi haret haret em pê paristina xwe dikin. Em ti cara jî çekê xwe deynanin ji ber ku şer nav me de dike û dibê sîlehê xwe jî deyne. Em ti cara sîlehê xwe deynanin. Em pê paristina xwe dikine. Hêvê balafirê xwe radikine ser me. Ku çi çi silehê xwe giran e radikine ser me pê li me dixin. Ma ma mafa Kurda jî tune ye. Ka ka niha niha kî kî dibe ka çira li Kurda dixine. Em silehê xwe pê paristina xwe dikin. Me yî vê seferberî jî elan kir û em gî jî tevlê bûn û me her kesî her kesî jî sileha xwe rakir em pê paristina xwe bikin ji ber ku êrişeke dijmin ser me de hat Em her kes xwe pê biparêzin. Niha em silehê radikin, erê Qesedê xetê yekê ye, em xetê duyemîn in. Em parastina xwe dîsa pişt Qesedê de dikin. Em pişt Qeseda xwe ne û heger heya ku me jinan mabê, zarokê şehîda me mabê em ê tola şehîdê xwe jî rakine û em ê parastina xwe jî bikine û zaten ez çûme Sedê û ez misteed im careke dî jî herime Sedê. Em piştgiriya Qeseda xwe dikine. Me êrişî ti hidûdan nekirî. Em li mala xwe ne ew êrîşe me dike. Ew tê axa me dagir dike. Me zilm li kesî nekiriye. Ew li cem me çi digerê? A hidûdê xwe rêz kiriye. Kelmê ji na wêrê herê wê derkê. Ji me çi dixwaze ye? Tê cem me çi? Ne ew tê axa me dagir dike, zarokê me dikuje, xwişk û birê me dikuje. Çî bira çekê xwe jî deynin. Na wela em çekê xwe deynanin. Çekê me parastina me ye, em pê parastina xwe dikine. Heger êrîşek jî bibe em gî misteed in û em ê her kesî jî çek rakin, heya zarokê me mabe jî em ê çek rakine. Saeta we xweş. Navê min Nisrîn Birahîm e. Ez wek xwişkeke şehîdan im. Em hîro li vê dergehê wek saziyê malbatê şehîdan em pişt qesta xwe qesa dane, pişt YPG û YPC'ê dane. Heya dilopek Xwîn canê me de hebe em ê pê şervanê xwe bine. Ew çi xwişkê şehîdan, çi zarokê şehîdan, çi dê bavê şehîdan em pişt wan de ne. Em ti carî serî xwe natewînin û Erdogan dibêje en qesede îrhabî ye ez wan selehê wan a bin herê de wan dakime. Îrhabê mezin Erdogan e. Ew ya emîrê DAIŞ e. Ew bû dubare du carna DAIŞ êrişî xwe dike ser me bi destî wî ye. Ew dixwaze me tune bike. Lê em Kurd tune nabin. Hîro çavê me hemû dinyayê vebûne. Heya Kurdek rû dinê hebe em tune nabin. Em hîro îspat xwe îspat dikin û em pişt qesta de xwe de ne û çi ji me re were xwestin em e bikine yanî. Em hîro rojekî dîrokî re derbas dibine. Em bi hacî ku ey însan, ey civak însan Kurdekî li kê derê be em gişkî pişt qesta xwe de qesta dê de bin em dest li hev didin em yanî pişt wan de bisekin em hebûna xwe îspat bikin hîro li va derê ino em hene em Kurd ne tune ne. Kurd 70,000 milyon Kurd em hene em hîro yanî dubare xwe cî de dîsa yanî pêş dixînine ino em Kurd hene em ti carî nakevin.